Bînerên şar ev demê we baş niha ez li nav anderên helbijarda Fransa û Ercentîn im. Wek dibînin ku helbijardên Ercentîn bi du gol pêşî yane helbijardê Fransa ketiye. Min bidin boçûna hindek handerên helbijardê Ercentîn golekê du gola pêş ketiye. Ama şalde xo şalde duy jî du golê dike ege xwe hezke 4-0. 4-0. Erê. 4-0. Nexir. Çend keys boşî ku Ercentîn şiya pêş ketî. Ez gelekî keyfxweş im. Eve hêviya min e. Eve 20 sal ez pişenceya Ercentînê. Ez ê hêviya rojeke wisa înşallah. Gel keyfxweşiya bi me bin înşallah dê duê jî. Pêşbîniya te çi ye? Ercentîn çend bi çendê ser ketî? Pêşbîniya min dê wekî xwe minî 2-0. 2-0 dê xilas bî. Belê. Belê eva wek Anverên Ercentînê xwe keyfxweşiya xwe didene diyarkirin. Ku Ercentîn di niha de bi du gol pêş ketiye. Min dêtim bo çûna alanderekê Fransa jî helgirim. Ercentîn dibînî ku du gol Bo çûna te çi ye ser vê yariyê de? Wextê Arjantin gola ewil kirî û me gela nexweş bû û teqrîben yanî em şên bêjin weke 80 salê bû ma. Ez xwe ne muşecayê Fransa me jî bes ez muşecayê Portugal bûm û ez qasê Ronaldo dikem û min nebê Messi bet. Bi raya te ev yariye dê wisa berdewam bîtin dumayik pê dihêtin yan jî encam dihête gorîn? Xwedê çi tişt mustehîl nînin û heke ev vî şewtê şewtê Fransa bît îhtîmala netîce bi xwe bîtin û lab bedil bît înşallah. Yarî bi çend bi çend dumayik dê vî pêşbîniya te? Ez bêm bîte dûr dû çîte şewtê hatî. Belê. Belê ev gotinên hindek ji handerên Fransa jî ye ku behsa hindê dikin ku tayma ziyadkirinê de. Arabiya nizanim. Kurdî nizanî? Ê, biçe. Biçe bêje. Bes. Tu çend keyfxweşî? Tu çend keyfxweşî ku Ercentîn pêş ketiye? Ez gelekî keyfxweş im. Arjantin fayde bê sê pêş. Sê pêş. Pêşbîniya te çi bû bi yariyê dumayî pê te? Sê pêk e, sê pêk bu Arjantin. Belê bînerên şar ev e boçûnê beşek ji welatiyan boçûnê beşek ji handeran bû ku wan beşek dibêjin ku Ercentîn dişêtin ser bikevîtin bi Ercentîn şiya ku bi du gola bê beramber tayma yekê temam biketin lê bi tayma duê handeran çaverê hindê ne ku Ercentîn bişê golên zêdetir tomar biketin û beşek ji handerên Fransa jî behsa hindê dikin ku eger heye ku bibîte beramber û biçîte taymê ziyadkirî.